Navê gund Şema, ne? Erê. Ê nav ji ka hatiye? Wela bo kevin de tarîxekê kevin de hatibû ku nêvî gundê Şemeke jineke şîhatî hatibû li vî gundî danîbû. Nêvê xwe Şem bû vêra vo tarîxa ser qeyd bû gundê Şemê. Yanî navê jinekê ye? Navê jinekê ye. Ev te bi xwe çêkirî? Erê. Te çend roja de qedan ev? Walla me dorê 15 riya 20 riya pir bû mezin û me Ev xorokê jê mezin. dibin çi? Ev ji bo çi te Em çêkirî? vaya nem em vî ber û me nemazlixe va nemazlixe erê. Şorbê dên. Yani ev çi şorbê dên? Ez te re bêjim. Diyên dikutin, dûnî dikutin, pera eşk dikin, dikelînin û mês dew mês dikin ser dixwin. Berê ê dawîr bû diawandin ser ê dikirin. Destarê te hebû? Hebû destar, me kut, dûnî gî hebû. Gî hebû. Hemiya bû yani wek van çêdikirin lê reng din jî hebû çêdikirin. Erê erê. Namazlex gî wek hevdi bûn. Namazlex hinek ê çîn jî me dikirin. Erê. Çînê xwe mezin bûn me digot çînê hecal a. Erê. Ew ya jî me dikirin. Belê. Dixwestin ku zarokî xwe Bikin dixtor. Bikin dixtor ya bikin mühendis ya bikin mamoste ya bikin Erê. hem karekî hem yê pê yanî faydeyê li miletî xwe bike. Ji ber vî hawî bavê me jî em gî teebî amûd û di ber xwe de û kêmasî ji xwe re kirin be ji me re em dane pêş. Saeta wan xweş. Em jî saeta wan xweş be. Ême me ji bavê xwe girtî bes em tî de teebî ne. Ne. Em tî de kor kirin em nikon bifirûşin. Biçûkaniya te di nav vê erdî ye. Erê lê. Heyna. Temaşevan me ezîz, em bi 12 kîlometr li rojhilatê ava Furatê ne li herêma Kobanê ne. Du gund vir hene jêr bin Şemê. Şema jêrîn û a jorîn. Me xwest em derbasî gundê Şema a jêrîn bibin. Em hinekî vê gundî jî nas bikin. Ji xwe xwezaya wê gelekî xweş e, dema tu derbasî gund dibê. Tu hin dara dibînî, hin tu pez dibînî, hin çêleka dibînî, hin milet her kes karê xwe dike. Di gunda jî dibistanek heye. Ji xwe me xwest em vê gundî jî nas bikin. Ji xwe me got du gund bi navê Şemê hene. Ka em binêrin Kujan ji berî kujanî ava bûye. Yan binêrin taybetmendiya gundê Şemê çi ye, em ê bi hev re nas bikin. Bi me re bin, derbas bin, em bi hev re nas bikin. Kerem bikin. Temaşevan me ezîz niha jî em derbasî gundê Şemayê a jêrîn bûne. Ji ber ku du gund me got bi navê Şema hene. Lê bi rastî jî em ê dîroka bipirsin. Ka min ev nav ji ku hatiye? Belkî her kes dibêje. Tedî gelek caran navê gunda hene lê hema her kes nizane. Tenê xwediyê gund zanin yanê. Em ê werin ba we. Merheba ji we re. Ehlen ser çavan hevserin. Wê Apê Ehmed. Tu baş e? Saxbî xwe derhetî te de û xêr hatin ser sirda. Saxbî. Rastî jî ciyê me vir pir xweş e. Hin dar e, hin bakî hînik tê. Saxbî. Bimîniya xweşî de înşallah. Saxbî. Em hinekî behsa gund bikin. Navê gund Şema, ne? Erê. Ê nav ji ka hatiye? Wela bo kevin de tarîxekê kevin de hatibû ku nêvî gundê Şemeke jineke şîhatî hatibû li vî gundî danîbû. Nêvê xwe Şem bû vêra vo tarîxa ser qeyd bû gundê Şemê. Yanî navê jinekê ye? Navê jinekê ye. Ew jin kî bû? Em nizanin ka ew jina kî bû, ji Kurd e hatibû. Yanî ji yanî ji we bû, ji mirovê we bû? Na, ne ji mirovê me bû, na. Ê berî me bûne. Berê ji kevin de hatiye li gund danî yekî dî koçer bîye ku çi bîye. Belkî jêhatî bê. Nizanibin bes jêhatî bîye qasî gundek ku şîn kiriye. Yanî jinek jêhatî bû. Erê ku ne jêhatî bû gundek şîn nakir. Ne? Erê. Ji ber wê navê Şemê. Erê Şemê. Bi navê dayikê ke ye. Kir bû Şemê. Bi navê dayikê ke ye. Gelek gundê me yê Rojavayê Kurdistanê hene bi navê jinan e. Heta dar pir cara jina dar çandî bi navê Em bêjin wê dara bi navî wê jinê hatî naskire. Ne? Jinê jêhatî gelek ker. Jinê jêhatî li ba we vir hene? Kî hene? Ê bazen. Mo her kes dibî jêhatî me digotin. Erê mesela tê bîra te jinê mezin kî bûn ê jêhatî digotin. Walo jinê okonê me bûn yanî ê kevin ê me berî wana nedîn. Me bîrk mîrkê xwe her kes nedîn. Yanî bîrka bavê min xwe zû da min wefat kir. Navê wan çi bû? Ê opê min yanî. Erê ew jinê mezin ê jêhatî. Navê wan çi bû? Nêvê diya min xwe Zeyde bû. Zeyde bû. Xeznê hebû, yanî Zîno bû, Bonogî hebûn yanî. Zeho bû û nêvê opê kulbê opê me bû. Meku? Baş e. Kê gund ava kir? Gund Hesenê û Sibê ve hatin li vî gundî danîn. Her dî birayê hev dibûn. Ku ji tarîxê çi qasî be 150 sal derbas bûye. Ji wê çaxê dihatin li gund anîn. Vêra birakî çû li gundê jor lê kir, bû Şama Jorî. Va jî li Şama Jêrî ma. Hûn ji ku der hatin vir? Em berê kevin de gundê me meydan bî. Berî meydanê jî li Êlecagê rûniştîbûn fetirakê. Yan li wê çaxê digeriyan her gundê xwe yî bêle tene bûn. Ji ber ku Êlecagê danîne tarîxeke kevin de li wê der kê bûne ku xêre Yek xwedî pez bûn. Xwedî pez jî dixwastin ku derkevine hêlê Qeraca. Yani ji ber çemê Ferat rabûn, hatine hêlê Qeraca li vî alî keçûne meydanê danîn, meydanê koş berê xwe hene. Li wê derkê danîn ku pezê xwe xwedî kin. Na wîn û gundê meydana mirovê hev in, merî hev in. Merî hev in lê. Pismamê hev in. Pismamê hev din erê. Meydan kî birayê hev in. Birayê wan ew de şeş bira ne. Ew na şeş bira bûn. Û ê we ji vir jî waye? Li vê derkê jî werga bû. Di hatine vê derkê êdî li meydanê man. Xelîl çû gundê Jûrê? Erê Xelîl çû gundê Jûrê kir. Vir jî Ûsibê me, Hesenê ma. Hesen. Erê. Hesen û Ûsibê birayê hebûn. Xelîl kurê Ûsibê ye. Xelîl kurê Ûsibê bû çû gundê Jûrlî kir. Baş e. Na ev tiştê wî dibêjin dikeve dîrokê. Ev dibê dikeve dîrokê yanî. Va gotina wî hanî ku me bîstiye ku mezinê me ji me re digotî vana bûn yanî. Belê. Baş e. Ka ez werim ba we jî çawa te digot? Got wê qara birayê wan bê ew jî birayê Hesenê û. Ew li ku rûniştibû? Ûsibê. Qara ew li Qineyê rûniştiye. Xel meydanê rûniştiye. Ha ha ha. Vana kî birayê. Wîn eşîra Em Elî Dînî ne? Elî Dînî nin. Belê oda mîvana hebû? Erê mîvana oda apê min hebû. Milet gî dihat ne cem meselen ê yek rêwîyak dihat ê sazbendek dihat li odê Em bêjin soz dikir, milet yanî gî dihatine cem hev de. Êvarê gî li cem hev rûdiniştin li odakê rûdiniştin. Belê. Ji xwe apê Fadil û apê Ehmed van. Em navê we jî bêjin. Tu mal a te ye, zaten mîvanê te ne. Erê, serçav in. Oda mîvana a kê bû? A apê min bû. Apê te kîjan? Apê min Şukrî bû. Şukrî. Erê. Oda heya niha heye? Walla oda xwe erê heye bes niha em bêjin zarê xwe tê dane. Erê heye. Tê bîra we? Û de berê. Tê bîra me. Xweş bû. Em dihatin rûdiniştin. Em dihatin lê rûdiniştin, milet dihatin. Meselen rêwiyak dihat, em bêjin etarek dihat, digot ez kerim li odê rakim. Me nadiçû maleke dînê. Erê. Û ew xwarina wê malê? Erê. Mala Şukrî xwe çêdikir. Erê, çêdikir ji mêvana re. Erê. Baş tê bîra te? Erê, baş tê bîra min. Şevbêrkî we li wir bûn? Erê. Dema cejnek bihata? Cejnek bihata dîsa werga. Erê. Û wê ûdê da? Erê. Dîsa. He? Ka ez werim ba te apê. Bigir min te re bê. Xêr hatin. Sax be. Dema em bêjin di gundê we de şay û şîn ne? Erê. Yani fereh û hizn. Û hizn ew. Ne şa û şîn. Çê dibe hûn çawa dikin? Wala katê ku hizn jî çê dibe em gî bi hev re radibin. Kon em vedigirin û em gî bi hev re yardim dikin û em gî hev re xizmeta wî miletî ku mîvanî tê tazî em gî qedr û qîmetê wî zanin. Na ew xwarin kî çê dike? Ew xwarin berê malbatê ana ku jê dimir çê dikir vê tolî tebax hatin yani metbex tê. Wî mesrûfî wan mileta gî me hev dira yardim dikin dikin. Belê jina ew xwarin çêdikir. Berê ew jina çêdikir kela keda jina bû. Erê. Yani jinê guhê gundî hemî dihatin xwarin bi hev re çêdikirin. Çêdikirin. Erê û qedim yani ji vî miletî re qedim dikir dadanî bin kon de û wanê bû işte xizmet. Na me em bêjin mezinê we berê hebûn. Rehma Xwedê li wan bê. Rehma Xwedê li mirê we. Dema cejn bihata eyd. We çi dikir? Mesela çawa hûn dihatin bi hev de? Wala ekterî yanî wisilan yê çik dihatine cem yê mezin. Oda me xwe û oda bavê me hebû. Apanê me û pismamê me gî dihatin. Bavê me emir mezin bû dihatin. Gundê derdorê we? Gundê derdorê me wala heseb hinek hinek dihatin hinek nehatin yani heseb. Te dît mesela cîrantî heye gund Mesela gelek gundê derdora we vir hene ne? Çend gund derdorê we hene? Wala gund pir in. Sêbalê, Pilingê, Dadelê, Qoşlê, Zekerê, wekî cîranê me ne. Hemû Ew hemî Elêdînî ne? Wala yê hemî Elêdînî. Ne gund ew cîranê we? Sêbalê ne Elêdînî ye. Ew jî ew jî Elêdînî. Xwe yê zorî dikin bes Elêdînî. Ew jî wekî dinê vot dorê me gî Elêdînî ne. Baş e. Mala we ava be gelek spasiya we dikim. Xêr hatina we. Tu tişkî zêde bêjî? No walla saeta we xweş. Gelek spas. Heylo heylo. Çi xweş e gund. Merheba merheba. Merheba tu şlonî? Hela sax bî sax bî. Hela usta an heyran. Tu rehet e? Xwedê rehetî bi te. Navê te çi ye? Navê min Sedîqe. Sedîqe. Wey ser serê me. Serê te Ana binin tu baş e? Baş im elhamdulillah. Tu çend salî ye? Wala 72 sal im. 72? İnşallah temenekî de dirêj bê. Roj temen dirêj naxwazim. Çima? Bes biro ne Xwedê min ne heyrî ne temen dirêj naxwazim. İnşallah Xwedê siheta xweş bide te. Xweştir. Zarokê te hene? Erê du kera me hene. Xwedê bêle. Çi ne navê xwe? Navê yekî Mehmûd e yek Mistefa ye. Cem te ne vir e? Erê. He? Erê li ba min e. Ba te ne? Erê. Ez tevî mezin. Ev oda kî ye ev oda? Va oda me. A te ye? Erê. Kesê di heyna? No no tu xonî kevne. Oo xerabî ye. Erê erê kevne. He? Berê ko ma dikirinê kê tiştî ew dikirinê. Berê kî tê de rûniştibû? Welo berê xosê û min xezûrê min berê tê de bûn. Tu ji kujan gundî ye? Ez Gobelekê me. Ha? Ji Gobelekê tu li vir zewicî ye? Erê. Çend sal e tu li gundê Şema ye? Welo dûrî 53 sê çor sal bû. Ha. Dema tu bû bûk tanî vê ûdê? Erê. Ew kujan ûda te bû? Ev ev gî yek bû? Min tamam pîr kole tenê bûn wehîd bû. Erê. Payê min. Na ev giştî ûda kile du du ne? Du du ne. Du du ne? Du salûn e. Yek a te bû? Erê. Yek jo pîrê û kole bû. Ha, gotin bûka nê ye eva ne? Erê erê erê. Bûka nê ye mila oda herî baş a a te bê. Erê. Oda herî baş dan te. Erê dana min lê. He? Erê tamam payê min wehîd bû. He. Birê xwe tene bû. Ji ber wê? Du xwişka xwe û wî tenê bû. Erê. Ê tu rehmet Ka payê min. Rehma Xwedê lê bê. Navê xwe çi bû? Hemed bû. Hemed. Erê. Çend sal wefat bûye? Welo du sal û tiştek bû. Rehma Xwedê lê bê. Serê we sax bê. Sax bê canê te. Te te jiyana xweş li vir derbas kî. Ana tu li ku dera nûştiye? Ano malê min derî wan e. Wan robana te kim. Ehe. Dûr ji vir va. Welo. Kanî? Ava ava darî wan e bilind dibinî. Erê. Ew dar ne? Ew mala min li ber wê darê ye. Erê. Ana tu çûyî wir? Bes her wext tê vire ber û daxa. Walo no pir nê me li wê derê xweş e dûr me. Vir xweş e dar e. Doren dî. He. Hal vir çêlek hene. Ka em hene silav kê wan jî bike. Ev zarokê kê ne? Vê zarokê şêrîn. Navê we çi ye? Navê te çi ye? Navê te çi ye? Ne bi xwe bî. Nabêjin. Ahmed. Navê keçkê? Ne bi keçikê Sivîn e. Sivîn? Merhaba. Tu çawa ye? Baş im. Ev şîr. Şîr. Çîrek me tişt nake ne? Wala mera dixîne. Şîr. Dema mera li gund jiyan bikî tu her şîrê herî xweş vexî ne? Mast min çê dikin? Çê dikin. Navê te bixêr? Wecdê. Ser çavê me. Min penêr çê dikin û çi çê dikin? Penêr çê dikin û mîst. Bes. Bes. Firû em bêjin dibêjin ev mastê kemandî ye, sîrek e, nizam çi. Wan van kişta çê dikin? Çê dikin. He? Çê dikin. Şûrbe? Ka var ver şûrbe çi? Ka tu çima te xwe dûr xistî? He? Şûrbê dên. Şûrbê dên. Yani ev çi şûrbê dên? Ez te re bêjim. Dên dikutin. Dûnî. Dikutin. Era eşk dikin, dikelînin û mês dew mês dikin ser dixwin. Berê ê dawîr bû diawandin ser ê dikirin. Destarê te hebû? Hebû destar me kurd dûnî gî hebû. Gî hebû. Herî. Destar. Gî min wan da kir. Te wan da kir? Herî herî. Berê her malekê de ya ji gundekî de ele destar hebû. Destor hebû herî destor. Di gundê ê te hebû? Ê gund gişkî bû me gyo pê dikir. Gişta bû. Herî. Ana li cem kê ye? Dûnî ê gyo bû nizim nû tew çi kirine. Dûnî jî. Nava malê jor e mal. He? Min a malê hezbar kes derê hanê vê malê han dûnî bi ew. Li wir e? Destor birine. Kamar cem te jî te nas bikin? Wala ser. Navê te bixêr? Xedicê. Ser çavê min. Min giştî merî hev ne? Herî herî. He? Min çi hev dine? Jina opê min ez biko xwe me. Buka? Ev xwasiya te ye? Erê. Vê xwasiya şîrîn. He? Tu ji kijan gundî ye? Ji gund e. Tu ji gund e? Erê meriya xwe. He, çûyî mala apê xwe. Ne? Ez gundim biko gundim. E baş e, baş e. Baş e. Çi li vir heye? Ew gulik e? A kê ye? O kêrek. Av yani a kî xwediyê xwe ye ji we? Tu xwediyê xwe ye. He. Ka li wir din çi heye ciyê xwarinê çê dikin wira? Min jêr min çi? Kulik em dê kulik. Ku derê? Wezîr kuliko tahtın. He? O be derê berê kulik bû no çêlek dikin. Tamam nan terikandin. Berê we nan vir çê dike? Nan nan terikandin. Ka wer wer deqakê wer wer ka ku derê? Ka wer? We berê nan li ku çê dikir? Li vir? Li vir a. Ev tifik xwarina we li vir bû. Berê ser agir bû. Ka xwe bide yekî. He? Erê şîv serîr dikirin, non dipotin, şorbe dikirin, erê. Erê. Goşt bû, çi bû gî dikirin. Ser vir bû. Erê ser vir bû. Pixare bûn, pixare bawe vir hebûn pixare. Bexor. Pixare. Pixure. Tedî min dibê pixure. Hebûn, pixure. Zimanê Kurdî çiqas dewlemend e. Her herêmekî tişkî jer bije. Erê wele, pixure. Pixure kulika da dikirin. Erê, di hundir da çê dikirin. Hundir da jî tandir çê dikirin. Erê. Sêl didana ser sîtilê, avê celat dişûştin desta. Erê. Non dikirin. Na ev Şîr di germ dikirin. Nane û nanê xwe bi destê xwe çê dikin lê hûn dikirin. Nom dikirin. Berê we nanê tenûrê çê dikin. Non nom e bi desto Nanê nanê sêrê tîrê. Nanê sêrê erê. Min bîrê kir nanê sêrê. Ne firavîne li ber palê. Ew xwarina we berê bes nan bi destê xwe çê dikir, nan çê nakir. Na na car neye qeterma çê dikin ku Serêr. He. Ê. Hûn şîranî çê dikin? Erê lê em çê nakin. Ê çi şilik e? Em şilik çê dikin. Em Erê. şîranî wek din ê mirabê zivistanê dikin, ev havînê dikin, ê mişmişo, ê hêjîro, ê tirî. Bastiq? Em bastiq nizanin. Cema tir Em tune? mewîjo çê dikin. Ha mewîjo çê dikin. Erê. Bastiqê te dî bastiqê hejîra jî heye, a tirî jî heye. Em li wir çê nakin. Çê nakin? Dikî di dor sê dor em hene. He. Didin milet Erê. xelk dixwe ê Û ke çê dikin ji we? Bastık, kes çê dike ji we? Kes çê nakin, bes mewîj çê dike. He? Mewîj çê dikin. Bes. Mirabe yani reçer. He. Reçer. Tedî mirabe bi erebî ye. Kurmancî hinek dibên leçer, hinek dibên rêçer. Hemû ereb zaman qut bibin nê meda bûn. He. Bi erebî dibêjin murabba. Erê. Murabba erê. Em jî dibê murabba. Erê. Erê bi erebî dibê murabba. Tamam. A baxçe kê heva? Ama xwedî o tîlakê. He. Ê te ye? Te çi li wir çirandiye? Ka were em her wir jî. He. Fireng in behcan wî sotin. Ka li em her wir. Ka binin çawa çêkirine? He. He. Te li vir çandî. Niha tiştê te wîna kirin. Ji gîj mal e. Erê gîj mal e. Behcan û çi va? Behcan û îsot û fireng. He. Dibên Efrînê vî behcanê sûr. Behcanê sûr. Behcanê sûr, behcanê reş ne? Erê. Ev mala te ye. Erê va mala min. Baş e. Dem gelek spasiya we dikim. Me xwest em silavkê bidin we. Dem xatirê we. Sağ ol. Sağ ol. Temaşvanên me, em li gundê Şemê ne. Em derbasî cem dayika Emîre bûne. Înşallah temenekî dirêj Xwedê bidê û ew jî ji xwe keçika xwe ye nav Necah û bûka xwe ye Nedîme ser çavê min. Temaşevanên me ev tişt li navî dibin em hemî bi desta vatî çêkirin. Binêrin berê dayikê berê çawa çêdikirin. Bi rojane bi rojane hêvar dibû elektrîk tune bû rû diniştin çawa çêdikirin. Ev bi destê te çêbû. Erê me çîn dikir tevnê çîn me da qîzika berê ku qîzik derdiketin me ilim cilek didayê kê didi didanê kê. Parast. Hecareke min jî hecar me bi xwe kir çînê xwe yê mezin belk bi hecara zanin. Hema zerin û gî keskesûrî nin. Ew ya min da tixtor da kulfetê vê. Ew niha li Kobanê cem wî ye. Erê. Erê. A di dest sê me ji wanî me ber kiribûn. Te bi xwe çêkiriye va? Erê va bi xwe çêkiriye zanî. Bila ji bo temaşevan bîne. Me çêkir. Ev te bi xwe çêkirî? Erê. Te çend roja de qedan ev? Walla me dorê 15 riya 20 riya pir bû mezin bû me Ev jê re dibên çi? Ev ji bo çi te çêkirî? Em vaya em dibê ber û me nemazlixe va nemazlixe erê. Ji bo limêja xwe bikin. Erê sebe limê bikin. Limê bikin. Erê. Yani ev ji bo limêjê. He. Berê hemiya bû yani wek van çêdikirin lê reng din jî hebû çêdikirin. Erê erê. Nemazliq gî wek hevdi bûn. Nemazliq hinek ê çîn jî me dikirin. Erê. Çînê xwe mezin bûn me digot çînê hecar a. Erê. Ew ya jî me dikirin. Wa pembûş ku danî wa çêdikir? Me pemî va rîs e. Rîs e. Rîs e me boyax dikir. Erê. Me dirist, me ba dida, me dadigirt û me tevn dikir. Te teşî çê nedikir? Me teşî dikir lê. Erê te pembû em bêjin hêrî bû. Herî bû herî, va gê herî ne. Erê. Vana gê herî ne. Lê. Te li mal çê dikir giştî? Mal çê dikir erê. Û boyaxçî jî dihat. Me rîs her şiklî boyax dikir. Mor, sor, kesk, gewr gî. A me dadigirt jî, me re dadigirtin, a me tevn dikir. Na berê dema berê keçik bizewicê li mala bavê xwe her tiştî xwe çêdikir. Her tiştî xwe çêdikir. Keçikê bi xwe çêdikir. Erê. A niha her tiştî wan hazir e. Hazir e, niha gê hazir e. Ne, niha diçin Kobanê dikirin tên. Erê. Diçin Helebê dikirin tên. Dikirin tên, erê. Ema berê keçikê berê hemî bi destê xwe çêdikirin. Erê, gê destê xwe çêdikir. Me bi xwe, wela me pênc paras çêkirin. Me her xwişkeke xwe zîn derneketibûm, her xwişkeke xwe min parasek dayikê. Gî bi çîn bû. Berê çînî hanî wanî me çêdikir. Erê. Erê, wan va çîna me bi xwe dikir. Va jî îhanî hecara jî. Bêvarê kerebe tune bû we ji Me ber çira dikir. Ber çira. Di ber xwe dadanî dikir, me hinek rû dikir, hinek jî bi şev dikir. Na berî tu bizewicî, te ji xwe re çêdikir. Erê, erê de. Ê te çêkî li vir tişt heye na? Min da qîza. Te da qîza? Erê. Qîzên min heft in. Maşallah. Xwedê bi destî te re Xwedê bêre, Xwedê bêre. Am herekê yek dayikî. Wan nika ji xwe re çêkir. Wan çi walla wengê pir wana çê nekir, me ji wan re çêkir, ê min hebûn, min dane wan. Te ew neelimandin, te hû nekirin. Na. Wana xwe neelimand. He. Berê dayikê berê keçikê xwe hû dikirin, te elimandin. Erê. Wana qenewî çêdikirin. Erê. Bo tanterna çêdikirin. He, ew ji bo lukus. Erê. Ne? Ê din çi ne? Ew tanter. Ê çi ye ha? Destmala. Xwe tike niksa. He. Erê. Ew kê çêkirî? Bo jî bi desta çêdikin. Bo me desta çêdikir. Desta. Ev jî? Ew jî bo bi makînê çêdikin. Eh. Ev ji bo mala ew jî. Ew jê re dibên çi? Yastık. Yastık. Yani berîf balge dibên yastık. Ev tenê bûka ye. Erê vay bûka ne. He? Vay bûka ne. Ê bûka. Yani demek bibana bûk ev didanê. Erê. Bi xwe çêdikir lê em bêjin. Hinek bi xwe çêdikir hinek ji makînê çêdikir. Î zonê bi xwe çêdike. Yani keçika çêdike. Erê. Keçikê zonê bi xwe çêdike. Î nizanê ji makîneyê çêdikirin. He. Lê ew her qene yastıqê min e qene wî çax. He. Min bi xwe didirû. Xwe didirû. Didirû erê. Min got bînin nanê a ser tişt. He. Belê. Mala me gî çû anê qurba. Mala me xanê me hilweşiya şel tiştê me gî di bin de çû. Ew dema şerê li vir çêbûye. Lê şerê li vir xanê me hilweşiya ê kurê me jî hilweşiya. Me bi xanê nilî kir. Lê. Wê demê de ew çûn Bakurê Kurdistanê. Doşegê me mitêl, goşe, bi elgî gî tê de çû. Lê malê du kuran vaya hat ji Heleb me wanî hat yeke min dîn a a Seydelî ew jî me mala wê giyanî hat gî bin da gî xanî hilweşandin. Berê bûk ji malê derdixistin çi saz jê re dikirin? Ne çi saz jê re dikirin? Lê lê xerîbê were mere ne lê lê xerîbê çi digotin? Wellahî ez nizanim. Xerîb berê me zanibû Ez tewr nisaxim min ha were hişê min tiştekî darê ser. Wellahî. Berê bûk derdixistin pişqapî hebû ne? Pişqapî. He kî da yani pismam bû kî bû? Pismam jî xerîba jî dixwest me da xerîba jî dida pismama jî. Heya bûkek derxistana? Erê. Pişqapî bû ne digotin kerî ewîla nizam çi. Erê erê erê. Ne heya tiştekî nedane derî venedikirin. Na. Binêr ev çiqas e tiştê em bêjin rastî jî tiştên berê gelekî baş bû yani ana ew gelek jê nemayî jixwe digotin piştderî. Piştderî çi ye? Dema bûk ji malê bavê derdixistin diçûn bûk dihanîn derî venedikir nedihiştin ew keçik derkevê heya tişkî nedin pismamê bûkê ya birê bûkê elle tiştek bixwasta. Çi bixwasta nekê bidana. Kerik ba, pere bana, Dibancak ba çi bixistine kê pê dana. Ne? Wek derxistine ela bi pere bidane. Ê te ji we kirin? Biralixî didan, aplixî didan, xalixî didan ê niha wergan nemayê. Niha ti kes xalixê ew tişta ne. Ana baş lê berê. Berê berê rind dawa berê xalixî bû, aplixî bû, dêlixî bû, xwîşlixî bû. Ê niha kesek nastîne. Niha niha kesek nastîne. Ana baş lê berê baş bû. Ne. Ez ê belkî niha baş e. Niha baş bû. Erê lê wekî berê gî pere distandin. Erê ne baş bû. A niha jî keçik û lawik hevdu nas dike, bi hev re din distîne. Me yek dihat me xwe vedişart. Ma me didî, me ecizgirtê xwe didî. Heta em rê derdiketin. Ê niha bi hevdu re rûdinine, bi hevdu re radibine, bi hevdu re digerine. Hevdu nas dikin. Hevdu nas dikin. Ê berê me tiştek dîbû, me tiştek na. Ku em Ez bi xwe qîzik bûm ku kolê me dihat, ez tew jin de dernaketim wê rê wellahî. Berê fedî hebû. Belê. Erî rê. Û dema bûk dihat zava nediçû mala bûkê. Erî naçû na. Na. Xwediyê zêve diçû bûk danî dihatin. Erî. Êna bûk û zêve bi hev de re dikine makînê. Erê. Her du makînê bi hev de re siwar dibin. Erê. Tu ji ku derê tu ji gundê? Ez ji malê Şêx Sihen im. Malê Şêx Sihen. Gundê we ku ye? Cimik. Cimik. Erê Cimik û Xelîçik. He. Cimik mora bavê min e lî bû. Erê. Tu çend sal hatî gundê Şemê? Walla Şemê ez ê belkî 50 sal bû. 50 sal ne tu hatiye? Erê. Çend lawik te hene? Lawikê min, lawikê min heşt in. Xwedê bêle. Xwedê ji berê te re bê. Xwedê bêle înşallah. Erê walla. Te daweta gişta kirine, dawet kirine? Walla du dê min mane. Yekî min niha li Rûsya tixtor e, ew qedandê ye. Ixtisas a keno ke îsal vata ew jî ser de bû herb nat. Erê. Er. De inşallah vegerin da tu dawetê wan jî bibînê. Dawetê wan jî bibînim Niha binin yadê evê te dayî serî xwe jê re dibîn çi? Em dê meles. Meles. Erê. Medes. Meles, meles. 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 Navê wê Meles e. Meles e herîr e. Berê jina hemî van dixist serê xwe ne? Erê. Şeir didgirî dida me, şeir girî dida me, qencik dida ber me, gulbendê zêra dikire hestî xwe, li îçxor me vê dixist, di zemanekî rind. Ê na tiştek nema. Ne şe'r ma, ne tiştek ma. Xeftan? Xeftana li xwe dikim. Xwe dikê? Erê. Xeftana zîn li xwe dikim. Darima şînê miriyayî. Darima daweta jî li xwe dikim. Darima dera jî wacibiya jî li xwe dikim. De Xwedê emrkî dirêj bide te. Pir spasiyê te dikim. Seadeta xweş. A te jî xweş bê. Spasiya we jî dikim. Gelek spas. Temaşvanên me em mîvanê Doktor Ehmed ne û ji xwe li ser destê min çavê Doktor Mihemed Şehîn. Bi rastî jî ev navê Şehîn gelekî li Kobanê ye. Ne? Rast, rast erê navê Şehîn pir henin. Ji ber ku navê Şehîn berê mezin henin loma ser navê wan pir hatine gotine Şehîn. Dema merivê Mihemed Şehîn em çend tên ber çavê me. Tamam navê Şehîn jî bi xwe navekî zanî navê teyrekî ye. Teyrê Şehîn. Loma navekî xweş e. Çi xweş e ne? Temaşevanê me em mîvandarê her du tuxtiran e lê ema her du cûtarî ne. Yanî diçûn karê xwe dikin lê dema vedigerin karê xwe vedigerin gundê xwe jî bi bi dara re mijû dibe. Ne we doktor? Erê rast. Nam çawa hatim edî tî kar dikê? Erê rast e. Ez kar dikim. Ez piştî karê xwe yê tenduristiyê diqedînim. Erê. Ez yanî di înakê de belkî heftê de sê rûya çar cara ez tême gund. Ez têm gund jî karê xwe yê dara dikim heta wextê xwe tam dibe dîsa car hê li vir dimînim car hê jî darime gund darime Kobanê dîsa berdewam dikim. Yanî mala te li vir jî heye li gund li Kobanê jî heye? Erê mala min li vê derê heye û li Kobanê jî heye. Em carê karê xwe yê li vê derê ku min xelas nabe em carê li vir dimînin rî dînê darine Kobanê. Pîroz be mala te sakî te ne ava kiriye? Erê malekî xwe yê me min çûçik bi ava kirî pê ku em karibin vê derê rehetî bibînin mesela bi şev bimînin bê mişkile bê ew. Niha te dî taxa jî derketî xolay bûye merî kanê rehetî xwe bistînî tê de. Gund pir xweş e û xaniyê te jî maşallah xweş e. No elhemdullah gund bi rastî xweş e. Ez ji xwe ji gund hez dikim û kulfetê min ew jî ji gund hez dike. Fe em bi vî gundî de hatine girêdan e bi şeklekî yanî xweş. Ne? Doktor, tu li ku rûniştî? Tu li gund li tu çi li bajar e? Ez bi xwe niha li Helebê rûniştime. Helebê. Niha. Ha tu îro mîvandarî hatî Ez mîvandarî hatime vêrkê. Ez bi xwe min berê îxtîsas kiribû, xelas kiribû. Min 2014 xelas kir. Li Helebê xelas kir. Em hatin zatî tev da şerê Kobanê çêbû. Em pê re vegirîn hatine vêrkê me kar kir û xizmet kir û di hundirî nexweşxaneyê me leşkerî de û ê me sivîl de û gîda me tê de kar kir. Ê min dî lazim e ez karê xwe hîn îxtîsasê xwe hîn pêş xînim. Ê ez çûm niha ez pisporê cîraha dikim ê zik hundirî yanî. Sala çara me ez. Got min re wext çê dibe rûk di di dikeve ewî min ez tême vêrkê dadikevime gundê bav û kalê me. Belê. Herî dizanî şirîn e. Dike li werê dike werê di nêv axê xwe de bişixulê. Em tên a darê fistiqê me çandine a em çi misaedî kes mesekî dikin yanî bi halî nexweşiya de tişt miştek hebe em tên kor dikin û em vedigerin. Rastî jî ji bo temaşevan tişkî bêje Yanî berê tê bîra min tu biçe bajarekî bek yek tuxtor di du sê kurd hebûn. Ama na tu derê ku derê tu dinirê bi sedak tuxtorê me çêbûne. Parêzerê me çêbûne. Em bêjin yanê tu herî kijan beşî. Tu dinirê. Yanî em bêjin zanîngehê li Rojavayê Kurdistanê û devê Rojavayê Kurdistanê. Tu çi hemî piranî keç û xortê me Kurdan e. Yanî gelek xwendevan derketine. Rast e ji ber ne ku ino di ji vî awarî de ê tixtorî pir girêdayî bû ji ber ku em li halîkî li bakurî Sûrî zehmetî me ji tixtora re pir bû. Her yekî îsanê me bi emir mezin. Belê. Dixwastin ku zarokî xwe Bikin tixtor. Bikin tixtor ya bikin mihendis yan bikin mamoste ya bikin em karekî hem yê pê yanî faydeyê li miletî xwe bike. Ji ber vî hawî bavê me jî em gî teebî amûd û di ber xwe de û kêmasî ji xwe re kirin bes ji me re em dane pêş. Saeta wan xweş. Em jî saeta wan xweş be. Erê wala saeta wan xweş. Bi xêra wan em gihîştine vê merheleyê. Yani em em vana derbas kirin. Em di gundê me de em gelek dixtor henin. Seydelî henin. Yani gelek cara dibînim bav di sê kara dike ji bo keçikî xwe ya ji bo lawikî xwe kar dike tenê ji bo bixwîne. Rast. Bilê cihê serbilindiyê. Cihê serbilindiyê erê. Yani em bi xêra bavê xwe. Û çend dixtor di gunda hene? Wela ez xwe na em ez yek dixtor Doktor Ehmed heye, Doktor Şefqet ew jî pismamê min jî. Em vana û pismam birayek min jî min çûktir e ew cerah e li derve ye. Ew navê xwe çi ye? Mehmûd e navê wî. Mehmûd. Ew jî 15 sal. Silafê me ji bo wana. Sax bî. Seydelî jî ê me henin. Birê me Seydelî, birê min dide Seydelînê jî li vir in. Yek li vir e yek li Helebê ye. Pismamêk Mêdînê ew jî Seydelanî ye. Yanî em pênce şêst mal in lê pênc şeş tixtor û Seydelî in yanî. Yanî biner dema kurd kurda diçû dixwend bi erebî jî nizanî. Rast. Yanî biner çiqas astekî pir bilind yanî derbas kire. Zarokê xwe yanî şandin Ez yek jî ez bûm. Min nizanî bi erebî ez diçûm dibistanê. Erê. Gelek gundiyê me ji me bûn. Miletê me zarokê xwe dişandin bi erebî jî nizanî zehmetî bû. A niha gelek yanî niha hesan bûye. Ji ber ku niha zarokê me hemî bi zimanê xwe dixwînin. Erê rast e. Bi xwe mesela zimên me giya zehmetiyê ziman kişand bi çûçikiya xwe de. Em li gunda bûn rastî me ziman yanî pir car hebû Me kitab bixwendana bi erebî me fehm nedikir. Ber wê jî me di xwendinê xwe de zehmetî pir kişand. Niha ku ez caxê hevalê xwe dibînim yan em bê meselen tilabê me niha dibînim ku bi kurdî dixwînin. Ez dinêm erê ez dinêm çi xweş e yanî. Çi xweş e leno bi zimanê xwe yî dayikê dixwînin elo. Yanî pir qolay bê pê ez yanî dilî min li wan dimîne ez bê qasî me werga kiriba ku min wê çaxê bi vî zimanî xwendiba bi zimanê me yî dayikê xwendiba belkî ez hîn hîn ji vî çêtir bûma. Rastî jî tê bîra min 2015 li Efrînê zangeh vebû. Ez çawa derbû min dît stirp çavê min ketin. Bawer bike ha. Yanî xewnik bî, xewnik bî ji bo Kurda ciyê ziman vebê ya jî dibistan bê ya zangeh ya peymangehê bê. Yanî belkî te dî em me zehmetî gelek kişand nifşê nû te dî nedîn. Ji ber ku wan rabûn xwendin yanî Di gundê me de kengî dibistan çêbû? Di gundê me de dibistan zêde kevn dabû. Kevn berî em xwendina me yanî berî hebûna me. Benî hebûna ez û doktor ba. Di gund de mektebek çêbî di xanê zemanê kevn de herî de. Wê çaxê hebû pê re ji gund derket. Çûne gund de dînê. B'edî fetrak derbas bû a çaxa em zarok bûn yanî kê dibêjî sefî yekê di diya hûnî me dest pê kir em diçûne gundî kêlekê me dûr meşê em diçûn. Yanî teqrîben çar sê çar kîlometre hene em zarok bûn meşê diçûne wê gundî. Pê re gundê me di nav hevdu de du xirf çêkirin. Dibistan ava Erê kirin dibistanek ava kirin me bi xwe ava kir yanî miletê me gund bi xwe ava kirin. Erê erê erê. Belkî wan wê çaxê ez felen jî partiya wê çaxê alîkarî kiribe rast e. Dest pê ke pêro jî hikûmatê dehm kir rabû ew tewdî ne kafî bû ew du xurfana çûk bûn rabû xurfake sê xurfe mezin çêkirin. Bes min bi xwe û doktor ve belkî me di wê xurfê çûçik de xwendin. Wa çaxa me xwend belkî me qet jî tune bûn em li erdê rûdiniştin. Em bêjin çiqas kes zanîngehe qedandine niha? Ceme. E? Gelek ne? Wela dikom ji te re bêjim bi her malekê sê çar jî qedand. Baş. Elim. Ew jî wekî we ji dara hez dikin? Hez dikin erê. Min dixwast şêkî ser bêjim ser te got yanî em bi hatine girîdan bi yanî bi doktor nav qol kir ser kurdiyetî û tiştî winî. Em li derve bûm. Got em. Kurd. Li ku derê? Ez li Rûsya bûm, me Rûsya xwend. 2003 heta 2009. Tu doktor bi hev re bûn? Me bi sefê yekê de bi hev de bûn. Heta me dixtorî xelas kir, me her du xelas kir em hatine vê yekê. Carekê ez derketime bajarekî, bajarekî dînê. Evekî min î piştê hebû, me xiredê xwe dikinêkî yanî. Min ola kesk û sûr û zer pêda kiribû. Ez li heta ê trênê ez sekîna me hîva xortekî me. Elmim xortekî din ew jî kurd e, ji Kobanê ye. Hate ber min got kurmancî, min got ez kurmanc im. Min got te ji to zanibû, ê got ala kesk û sor û zer ev ser te ne. Yanî em vê têne naskirin. Erê wallah. Hûn dixwazin tişkî zêde bêjin? Na tu xêr hatî bernamca we bi rastî kêfî me xweş dibe nav erê walla yani bernamcê te me hem ser Facebook em dibînin hem jî ser televîzyonan dibînin bi rastî xweş e yanî ça mişakilê milet in kêfxweşiyê milet in kulturê me herekî erê herekî hinekî rabana rabana vê miletî me dike Heta car heye gundî cîranê me em belkî hevdin nas nakin. Bi xêra va bernamecê hûnî em geh hevdin xweşik nas dikin. Û em cihê we yê navenda we ni pîroz dikin. Tu sax bî. Erê rastî dirya berê erê dirya berê cî tenduristiyê vebû cî ku lê kar dikim erê. Belkî rangihandina me Kobanê bi şekil am hat rûnişt li wê derê hat ew ê xwe çêkirin yanî bernameja xwe li wê derê çêkirin. Hûn ser çavê me re werin hûn kan werin binê em çi karî jî dikin û zatî belkî bi xêra we misaxê me der dorê vê urtê jî nas bikin hîn zêde werin. Tedî misewsef a hikûmatê em dixwazin hîn çiyên bibe belkî. A rêveberê xweser e. Erê rast e rast e. Wî çi tê de derman dikin? Kijan? Erê wê derê de tedî em cî şêkir dişixulin. Karê alîkarê me Nexweşiya şêkir? Nexweşî şêkir wekî dînê jî luqahê me gil wê derê ne û cî xesîlî gurçika li wê derê ne. Da baş e. Mala ava be gelek spasî we dikim. Saeta we xweş. Gelek. Temaşvanên me bi rastî jî jiyana gunda gelekî xweş e. Dar e, av e, baxçe ne. Tu çi bixwazî li gundê heye. Em li gundê Şemê ne. Dê werin em bi hev re herin nav vê erdê jî. Li vir dar jî hene. Xwediyê erd jî li vir e. Merheba. Serçava ehlen we sehlen. Ehlen we sehlen. Tu bi xêr hatî. Ehlen. Sax be. Sax bî selamet serçava. Rehet inşallah. Sax bî Xwedê rehetî bide. Merheba ji te re jî. Eh, maçkarina ereba ye. Çanda ereba dema me yekî bîn maç dikin, rûyê wî maç kir û pî wî. Pî wî maç dike erê. Li bakur çi dikin? Serê xwe li hev dixin. Serê xwe li hev dixin erê. Ne? Erê demê gel bakur me bername çê dikir û we dikire. Navê te bi xêr? Adil e. Adil. Navê te? Ehsan. Min çi hev dine? Birê hev dine. Birê hev ne. Tê mezin e. Ji te meztir kes heye? Heye yekê. Yekê navê wî çi ye? Şehîn e. Şehîn. Ne ber li vir? Na li li bakur e. Na min bij got ki erdê xwe bifirûşê. Lo firoton na. Na em Ez ji ber wê hatime. Na. Firoton tenê. Firoton tenê. Ez kes razî nabe ku ez bidim. Û demîrî min jî razî nabe ku ez bidim. Erd net nayê firotan. Na nê firotin. Te dî dibêje dema tu dixwaze erdekî zeytûnekê ya jî erdekî ji yekî bikir dibê tê bipirsê wî bi xwe çandî lê ji bavê xwe girtiye. No no ê Dibê me. dibê dema bi xwe çandibê nafirûşê. Ê me. He û dibê dema ji bavê xwe girtibê hemê bifirûşê. E. Ne? Erê lê. Ê me me ji bavê xwe girtî bes em tê de teebî ne. Ne. Em tê de karker in em nikarin bifroşin. Biçûkaniya te tu nav vê erdî ye. Erê lê. Heyê niha. He. Tu jî bi hev re kar dikin? Ha, em hev re kar dikin. Em hev re kar dikin. Her dik. Niha li vir darê fistiqa hene, darê zeytûne hene. Hûn çiqas xweşik av didin. Walla em her du meha sê meha derbekê av didin. Li vir bîra we heye? He. He? Erê. Îsal baran jî kêm bû. Yani Baran kêm bûn. Ji ber wê jî genim ce nam li vir heye. Li vir we av dayî. Erê me av dayî. We av dayî ne? He. Çiqas baş e. Dema av bidin derdikeve. Ne? Tu cara ji gundê xwe derketiye? Na. Carekê. Carekê. Ez mîvandarî diçûme Heleb şevekê dimam tehemûl nakim. Şevek tenê. Sebrê min ê. Ilmê gund. Ti cara destê me re ji welatê me re ji mala me re nabe. Û pêre em koçber bûn çûne Bakur jî. Ez du meha mam. Tu çû ku derê? Ez çûme Bîraçikê. Bîraçikê? Demekî te dî stranek e. Erê. De Bîraçikê ew stranek e, sazek e. Elî Dirêsî ez dikê. Xweş ew saza. Te du mehe tu derket. Erê ez du meha mam û derketim. Ê te. Hîn gundê me du aştî de bû ez hatim li Kobanê diriya rûniştim. Erê. Ez pêro hatim li gundî Şerqî me li Qoşliyê şevekê mam riya ku gund der vebû em hatin gund de rûniştin. Du mehe bû lê du sal bû. Na du meha. Lê bes cem te du sal bû. Cem min pênc sal bûn. Pênc sal bûn. Leno min rism rismê gund didî ez digiriyam. Ha. Çetin bû me. Birê temaşvanê me ka ji temaşvana re bêje. Dibêje me fotoğrafê gundê xwe dinirî ez digiriyam. Erê. Ne? Erê. Zehmet e. Pir zehmet. Koçberî. Wexta me pêle têlê kir em derbas bûn tiştek pêş çavê me nemiya. Ez bawer nakim tiştî ji ji koçberî tehltir tune ye. Tune. Ne? No tew tune. Koçberî pir zehmet e. Erê. Erê. Ne? Walla. Pir jî çetin e. De inşallah vegerîn û em bêjin miletê Serê Kaniyê, Girê Spî, Efrîn jî ew jî vegerin cî warê xwe. İnşallah, inşallah. Erê. İnşallah. Niha di gunda erdê kê darê kê pir ne? Walla dorê me ez kê ji te re bibînim î me em şeş biron in. Her gund her molekê 30 şimilî xwe heye. Û molê me me 20 şimil kirine dora. Em heşt biron in me 20 şimil kirine dora. Ev çend sal we dar çandine? Vor dorano Wono di 87 de me çand. 87 de? Erê. Ez zorî bûm. Min bi birayê xwe yê mezin re min dikolan. Min nika bi kolan da wî dikolan. Erê. Min jî re herî korta derdixist. Yanî me yardimçî bû. Yanî ê herî destpêkê di gundê we de Şemê. Kê dar çandin? Me çand. Molê opî min î Şigurî çand û molê opî min î Hemedî Cêsim çand. Ê herî destpêkê. Erê me her sê sê hoq in her yek çar şimil in bi hev di re me çand. Me bi hev re çandin. Erê. We darê xwe ji ku anîn? Me çû ji Helebê anîn. Helebê? Erê zeytûn jî me çû ji Efrîn anîn. Ev zeytûnê Efrînê ne? Erê. We ji ku derê anîn ji Efrînê? Nayê bîra te? No tê bolê min. Kefir Sefrê? No bavê min çû ji Kefircenê anîn. Kefircenê? E. Ê kut anîn ne şitil kut anîn. Baş e. Na erdê we vir ji bo darê zeytûna baş e? Ji bo darê zeytûna baş e bes darê zeytî li cem me nanecihê. Nanecihê. No ê xilxalê zeytî dinecihê. Û darê fistiqa? Fistiq dinecihê. Dinecihê. Başqeyê vê çi cem we li vir heye hûn çi diçînin? Welo niha gunda henor çandine. Û wekî dînê fistiq çandine, zeytûn çandine û cew genim diçînin. Baş e. Niha cewê we vir xweş e. Kerez vir nabe kîraz? Kerez me çand du sala dirêj nake eşk dibe. Hişk dibe. Tedî lazim ew ciyê wan bilind bê. Ciyê kîraz çê dibe bilind bê ji bo timî bayê wê hebe. Erê. Erê. Ê cem me hovînê pir germ e kerez domîş nabe fikir vê. Bes niha xweş e. Niha pir xweş e cem we. Erê. Tu karê gidin dikê? Na ez erda dişûm. Erda. Direktora te heye? Tu cû jî dikê? Cû. Tu rê çend saeta cû dikê? Pênc saet, şeş saeta cû dikim. Ê herî cûtarî, ê herî baş di gunda kî ye? Pir pir. Ê herî yanan jê hatî. Ka ka were vira? Ji bo temaşevan te bîne. Ê herî cûtarî, ê herî baş kî ye di gunda? Ew ê ew Ez bibînim ew dereca sisiyan e. Î jî çêtir di dehenin. Kî ne ew? Feyadê. Feyad hê, Ehmed hê. Emerî reîs komînî me hê. Gî hê. Ona gî cotar e. Ew gî cotar e. Xebîrê cotar. Berê cotê berê hebûn. Alet. Holet me em tî negiştin. Negiştin. Holetê me kevin henin. Bes me nekir. Bavê te dikir? Erê. Bavê min gî bi holet dikir. Cercere hebû? Cercere hebû. Tirê siwar dibû? E. Ez lê siwar bûm. A kî hebû di gunda? Di gunda o çar mola pênc mola hebû. Dema bêder dibû? Erê. Ne? Erê. Dûr Erê. Hesp dikirin êkî difertilandin. Erê. Çi xweş bû ne? Xweş bû. Erê. Erê wela. Dinya xweş e. Rojê me jî înşallah herî xweş bibe. Welatê me jî xweş e. Înşallah. Erê. Ew xorta çi dike ew? Ew xorta çimiko ji binî jê dike. Çi? Ew ê çilo ji binî jê dike. Merhaba ji te re. Kam te jî nas bikin. Çawa tu rehet e? Ez baş im. Navê te bi xêr? Navê me Ehmed e. Ehmed. Erê. Tu li kî bavê te? Adil. Adil, erê. Tê mezin e? He. Xwedê bêre ya Rabbî. Te çi dikir? Va jî dikirin binî. Ev çima? Çimikê zêde ne vana. He. Ev tadil darê dikî yanê? Lê tadil lê dikî lê van lê nê dor bişixule. He he. Erê. Îsal mûsim hebû? Te dî zeytûn zeytûn salek heye salekê nîne. Erê. Ne. Îsal ne mûsim bû. Ne mûsim bû. No. De înşallah rojê we xweş bin. Em spasiyê we dikin. Tu sax bî. Gelek spas. Temaşevanê me ezîz. Em digin dawiyê bernameyê. Gelek spas. Ehlen we sehlen. Spas. Xêr hatin. Ser çavê min. Sax be. Sax be. Saeta we xweş. Sax be. Bi xatirê we. Temaşevanê me ezîz li vir jî em digin dawiya bernama Ax Welat hîrû me bi hev re ev gund jî naskî gundê Şemê heya gundekî din heftekî din bi me re bin em ê jî gundekî din we bidin naskirin. Li vir jî em dibêjin bi xatirê we.